Guhdarên hêja û delal ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Diyale Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Guhdarên hêja mêvanê me yê vê xelekê Mumerid Dilşad Kurdo e. Dem baş Dilşad. Dem baş. Dilşad em dixwazin di vê xelekê de tu ji me re behsa rengê şewatê bikê. Çend rengê şewatê hene? Destpêkê em dibêjin serketin bo karê Hêvî FM. Şewat di mala her kesî de gelek cara çêdibe. Gelek Carna şewatin hene yani tu dikarê li malê mualece bikê û tu xwe netirsînê. Gelekî hene enwaê wê, enwaê wê sê new'e cem hene. Em bijin derecê ula, derecê taniyê, derecê taltê. Dereca ewel şewat mewdi'î ye, cihê wê diwerimê, sor dibê, êş heye piçekî. Ava hinê em li malê em dikarin mualece bikin. Mualeca wê tiştek sivik e, ava cemdî em gelekî pê dikin. Kurmancî serahaten qeşayê cih de deynin ser û gelek tiştê kurdî îstixdam dikin wek macûna dinana, wek avacanê, wek mast. Ev tiştê hine em îstixdam nakin ke tibbî ye. Cema mustelehê tibbî de ev tişt nîne. Em ava cemidî lê didin. Em daîmen teamula me bi ava cemidî re çiku teqebud li ew'ê demewiyê çêdike nahêlê û ji ber weramê çêk nake û piştî wê em merhemê şewatê deynin ser. Merhemê şewatê gelek in. Furasillîn heye, mîbo heye, ev tiştên em deynin ser şewata dereca ewil. Şewata dereca duê cihê wê feretir e û tişta baş û hojê zanên û dereca duê ye wek pelqaza çêdibe ew pelqaz tijî sail dibin. Berê ew pelqaz nedirakirin. Bes lazim em nav pelqaza em rakin û ew tecemû sail em ya domnê wî pelqazê de em rakin. Em nehêlin, em pelqaza rakin, piştî em pelqaz rakirin Divê em birînê paqij bikin savlonê û pofîdonê ji ber em wê avê û ma hemûka paqij bikin. Piştî wê em merhema deyn ser. Merhema wek dîsa me gotî merhemê şewatê gelek in çijan mutewefir e tu deynê ser û tu dema dikê dema da vê dê wene wek ya birîna ye. Divê şewat bi wextê şewat hebe şaşek heye em bêjinê de sîfratol. Wek melhemekî di nav wê şaşê de heye em wê deyn ser ji ber birînê ve nemînê. Çikû cild Bikun şewatiye û mumkin e pê ve bimîne em ji ber wilo em şaşa sîfratol deyîn ser nûka şaşê adî nûka damat dikin û heger nexweş mezin bê ew şewat bi erdê ji hewayê re çêtir e zûtir sax dibe. Û şewat dereca sê li vê dê mumkin e şewat gelek mezin e cihê wê, mumkin e digihê xelaya û digihê hastû û cihê şewatê yan buqeyê spî dikevnê de yan reşbûn dikevê tê de. Di bîdayetê de êş gelek e, pişetir êş namênê çiku temewt xelaya esebî hisiyê dimên çêdibe. Di vir de em muhella wehîdê nû em divê ev herê mişfê. Îlac mebdeî nû pofîdon ew hebin tê lêkê biqetînê heger nebe jî tê ava cemidî îstixdam bike û tê biqetînê tê bê mişfê. Ferqa şewatê di neqeba zarok û mezina de heye? Ferq heye yanî wextê zarok piçûk bê û şewat dereca duê bê yanî mumkin e teşewih nemînê çiku mezin bibe teşewih hûn dad bê û şewat wextê zarok bê divê hesran were damatkirin bes mezin bê Dema nebêjî lî nuha jî heye dizanê inu çêna bibe zarok tu nikarî wî bigirê ji ber dirasîma carasîm nekevne tê de. Yanî rîna tibbî de ev mualeca ku kurmancî mast dideynin ser yan macûna dinane ev rast e yan şaş e? Ez ka tibî biştexlim ev şit cem me nîne. Çênabe inu te mast deynê ser an avacanê deynê ser an tiştê wilo te deynê ser ev şit cem me nîne. Yanî gelek pirsgirêka me re çêdikin. Niha wek birîna jî carna wextê serekî dişkê. Bikûn heta digihîn cem me nexweşxanê bikûn kêlo qehwe dayîne ser serî wî eno esas ji ber xûnê sekinê rast e qehwe bekî xûnê disekinêne bes çi çêdike bilmuqabil texeruşata çêdike îltîhabata çêdike yanî em pê ve dimênin heta em wê qehwê ji serî wî dişûn ev çi têne cem me nînin yanî em dema derman hene merhem hene ofîdon hene muremîmat hene em va îstixdam dikin ev in yanî cem me. Midda îlaca ya şewatê çiqasî dimîne her derecekî? Bidebet Em nikarin weqt bidinê de li îno şewat şewatê ferq dike dereca cemil hene û her derecekî yanî heseb mesaha umeq mekana cihê şewatê ev tiştêne tehedidên yanî û yê mualic yanî şewata besît zû diçe bes şewata duê dimênê baş dimênê û şewata sê heseb û gelek şewat hene qatilê yanî yek pê dimirê ev em bikûn qaîdê reqem tisa em hesab dikin qaîdê reqem tisa hesab dibit şewatê de hesab nisbiyene carna dibêjin û nisbet. Herq 60% ew ji qaîde reqem 9 tê. Wek tu zanê cihê şewatê dexmê qehweî dimînin yan piçekî rengê tarî dimînê miho ça jê dibe yanî îlac heye jê re yan nîne? Ev lazim e ew ji bîdayetê ve lê mixabin bes gelek hene li malê îlac dikin îlacê ne mezbût deynin yanî wextê şewat çêdibe buqe çêdibe cih de çin melhema muremim deynin ne merhema mualic lazim e şewat were mualecekirin piştî wê termîm bes ne enû birîn sax bê nûka termîm bike jî yanî piştî bû buqe nûka merhema termîmê deynê ti feyde nadê de bes divê yanî di rojê ewilkî de merhema mualic deynê weka mîbo mîbo heye mîbo skar jî heye û mîbo jî heye mîbo heye mualic merheme û mîbo heye muremim yanî la cih de çin ya termîmê deyin deqena buqe nemênê na her du roja ewil lazim e ya mualic deynê Çetir krêmatê muremim hene nahêle ew buqa bimêne. Di dawiyê de em gelek spasiya te dikin. Em spasiya we dikin, spasiya Hêvî FM dikin û hê spasiya te jî dikin. Guhdarên hêja û delal, em gihan dawiya xeleke xweş koşeya nûjdar. Heta xelekeke din, bimînin di xêr û xweşiyê de.